Ev e sê roj in hêzên rejîma Esed riya di navbera Heleb û deverên Şehba li gundewarên wê li pêşiya Kurdên ku wê riyê bi kar tînin ji bo kar û barên xwe digirin. Jêderekî xwecihî ji bajarê Helebê ragihand ku rejîma Esed rêgiriyê li Kurdên ku dixwazin ji Helebê berê xwe bidin deverê Şehba di riya Dergehê Fafîn re dikin. Dergehê Fafîn derbederên Kurd bi kar tînin ji bo seredanan ji her du aliyan bi mercê radestkirina nasnameyên kesayetî ji bo rêbendên rejîma Sûriyê û wergirtina wê dema vegerê. Ev yek tê di demekê de ku behsa wê yekê tê kirin ku rejîma Esed dixwaze deverên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û devera Es-Seken Es-Şebabî ku piraniya wan Kurd in û niha di bin destê çekdarên PYD'ê de ne, vegerîne bin kontrola xwe de. Her derbarê rêgiriya rejîmê ji welatiyên Kurd re, Ji derekî taybet ragihand goriyek qaçax hatiye dîtin û ji aliyê qaçaxçiyan ve tê bikaranîn beramberî gelek pare ku ji welatiyan distînin. Ev rê bajarê Heleb û Efrîn û Minbic heta bajarê Ezaz bi hev re girê dide. Heman jêderî ragihand ku qaçaxçiyên wê deverê xelkê îstiglal dikin û eşkere kir ku riya ku 14 saetan dirêj dike, derdora 25 heta 40,000 lêreyên Sûrî ji her kesekî distînin li beramberî wê û gelek metirsî jî di wê riyê de heye. Hevdemî vê yekê hindek xelkên wê deverê diyar kirin ku rêbendên rejîma Sûriyê li bajarokên Nubil û Zehra rê nadin xelkên Efrînê yên ku dixwazin vegerin ser mal û milkên xwe, bi tenê kesê ku bixwaze derbas bibe ji rêbenda Nubil divê 50,000 leyreyên Sûrî radestî rejîma Esed bike li beramberî derbasbûna wî ji bo bajarê Efrînê. Xelkên Efrînê ketin nava gelek agiran de. Rejîm ji aliyê xwe ve berdewam e bi ferzkirina bacan li ser welatiyên wê û ji aliyekî din ve grûpên çekdar û tiştên ku li rêbenda Kîmarê kirin û gelek deverên din jî û bila neyê jibîrkirin kiryarên çekdarên PYD'ê beriya kontrolkirina bajar ji aliyê grûpên çekdar û piştî wê jî ku hîn ew çekdar kiryarên xwe yên hovane derheqê gelê Kurd li Efrîn û dewr û berê wê dikin.